Tu ev roke çi merasîmên ayînî hene bû wan? Belê îro destpêka karwanê êkê ye ji qurbaniyên karesata Şingalê. Çavdêriya Serokê Hikûmeta Herêma Kurd Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Kak Nêçîrvan Barzanî ev rêwresma wê bêne lidarxistin. Ev 67 qurbanî cangoriyên karesata Şingalê li ser destê oldarên Êzidiya bi ava kaniya spî werine morkirin û li mezargehê Şerfedîn yê werine gorkirin. Hîn dibînin ku ew gorendî ev nehatîne derkirin. Ew jî nêzîk bêne derkirin yan jî ji ber Rewş girêdayî rewşeke serbazî ye. Heta başûrê Şingalê azad nebe em nikarin bizanin me çend gor hene. Em nikarin bêjin em bi serferazî dikarin wan gora bibînin yan bizanin çend in. Lewma li bakurê Şingalê îro bi 12 gorê kom me dîtine sê ji wan ev in ev 67 qurbaniyên me ne îro wê bêne spartine bo axê. Ev ê ev ê dîtirê bi girêdayî wez'ê serbazî ne. Heta pêşmergê qehreman wan devera rizgar bike. Tîmê taybet hene wan gora bere bere vekolin û bere bere xuya bikin û bere bere em bizanin ka qurbaniyên me çend in li wan gorê dîtirê. Ew rûfate zarok in yan mezin in yan jî jin in heta nûke hatîne diyarkirin? Têkel in, xêzan in, famîlî ne. Van kafira dijî mirovatiyê ne, dirinde ne, dijî hemî dîna ne. Çu exlaqa jî nas nakin, bêdîn in. Lewma ferq û cudayî navbeyna zaroka û jina û zilama li cem wan nîne. Kom kuştine ev xelke. Belê.